Qeyda me jî dest pê bikir, dest pê kir. Merheba ji we dîsa. Hevalê can, dersa dinê em çi hîn bûn? Dersa beriya viya yek û yekê ji min re bêjin tiştê ku tê bîra me. Kelaş. Cümle çêke ji min re. Îlek kelaş. Xetayê fesî çi ye Gökhan? Îla. Gere bu îla. Saeta te xweş. Fesî xwe sererast ke. Îla kelaş. Bravo. Îla kelaş. Emrah, tu bêje tiştekî. Est-ce qu'il a combien de livres? Est-ce qu'il a combien de livres? Voilà. Tiştekî bêjim ji te re, tiştê ku te got rast e. Il a combien de livres rast e. Lê est-ce que tu nikarî di vir de têxî pêşiyê. Çima? Çima? Ew ya ji te re bêjim. Çimkî di nav ewê de, di nav cumlê de ji xwe pirsek heye. Çend? Pirs heye. Est-ce que em est-ce que em kingê bi kar tînin? Mesela em bijin est-ce que tu travailles? Binê tu travailles, tu dixebitî, tê de pirs tune. Est-ce que tu travailles? Em di vir de dixinê. Lê di vir de ji xwe tê de pirs heye. Loma tu ê bêjî îla em tu est-ce que va bêjî, tu ê çawa bêjî? Il a combien de livres? Il a combien de livres? Livres. Super. Il a combien de livres? Xalê Ramazan tu tiştekî bêje, tiştekî em hîn bûn dersa dinê. Xalê Ramazan. Deng nayê, deng naçe Xalê Ramazan bayer kim. Em dîsa werin Fesî tu bêje, bêje gelek kitêbên min hene. J'ai beaucoup de livres. Tamam. Xalê Ramazan dengê me tê te? Teze hat. Tamam. Tiştekî ku em hîn bûne dersa dinê ji me re bêje. Mamoste tevê Mustafa temam nekiribû Mustafa a combien damî. Ez temam bikim Mustafa a combien damî a binivîsînim. Mustafa a combien damî. Eva tê çi maneyê xwe li Ramazan Mustafa a combien damî? Çend heb hevalê Mustafa hene. Heta te xweş. Süper. Bê jî. Çend heb hevalên Mustafa hene. Okey. Ka tiştekî tiştekî ku em hîn bûn dersa dinê Xalê Ramazan ji me re bêjî ji xeynî viya. Il a combien de livres? Yani çi? Çend kitabê wî hene? Saeta te xweş. Süper. Okey. Gökhan em ê çawa bêjin tu çend salî? 22 ans, j'ai 22 ans. Tamam. Tu tu yê ji yekî bipirsî tu yê çawa jê re bêjî tu çend salî? Ez bijim tu quel âge? Tu, tu quel âge? Xetayê Gökhan çi ye Emrah? Gele bigota. Tu quel âge bînanî min got. Çi Gele bêje ta ta quel âge? Bravo. Em ji got tu quel âge? Ta tu hastane. Gökhan belkî ji bona te ferqekî piçûk e, herfekî tenê ye, lê gelek ferq dike. Gelek ferq dike yani. Ferqekî mezin e. Min tiştek wenda nekirin mamoste biborîn ez 5 deqe dereng hamo. Na na em dipirsin em bêjin ka em çi hîn bûn dersa dinê em piçekî tekrar dikin. Tu jî ji me re bêje di dersa dinê tiştekî ku em hîn bûn ji me re bêje. Tiştek em hîn bûn ta combien. Ta combien çi? Devam ke. Ta combien de ta combien de mon ami? Şey de de nami. Voilà. Ta combien d'amis? Oui, ta combien d'amis? Yani çi? Yani çend hevalê te ne? Süper. Ana cemaat. Me got J. J'ai 10 ans, j'ai 20 ans, j'ai 24 ans, j'ai une maison, j'ai un livre, j'ai beaucoup de livres, j'ai beaucoup d'amis, j'ai beaucoup de travail. J'ai beaucoup de travail tê çi manê? J'ai beaucoup de travail. Gelek. Gelek Gelek karê min hene. Gelek karê me hene. Aynen, gelek karê me hene. J'ai beaucoup de travail. Pir baş e. Em derbasî tuyê bûn. Min got çi? Min got piştî tuyê her tim a tê. Tu a dibe ta. Il dibe a. Il a. Elle a. T'as combien d'amis? T'as quel âge? T'as combien de livres? T'as combien de copines? Em derbasî il ê bûn. Me got il a combien d'amis? Il a combien d'argent? Il a quel âge? Em derbasî elle ê bin, em behsa keçikekî bikin, mesela em bêjin elle a combien d'amis? Eger mebesta me bi elle ê, misal em bêjin Christine be, em bêjin Christine a combien d'amis? Emily a combien de livres? Gökhan a combien d'amis? Gökhan a combien d'argent? Em dikarin nava jî têxin. Ne wisa? Dikarin nav jî danin. Em bêjin Xalê Ramazan a beaucoup de travail. Min çi got? Te got Xalê Xalê wî hene. Gelek xebatê wî hene. Gelek karê, erê, gelek karê Xalê Ramazan heye. Tabii. İca em ê derbasî em ê bin. Em. Min got çi? Min got hemû wek a diçe, em ê de jî wek a ye. Em çawa dibêjin em bi Fransî? On. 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 Aynen. On. Em ê bêjin ona, ona, bireke bêje ona. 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 Ok. On a beaucoup d'amis. On a On a beaucoup d'amis. Me çi got? On a beaucoup d'amis. Gelek hevalê men hene. Gelek hevalên Me. me. Karê. Karê me ez ê paylaşıyorum. Gelek hevalên me hene. Ez ana binivîsim. Min dengê baran qut kir ji ber ku qerebalxî dihat. On a beaucoup d'amis. Ez ana viya binivîsim cemaet, hûn jî binivîsinin. On a beaucoup d'amis. Ez ana dengê baran vekim. Aha. Baran min dengê te vekir. Evet, biborim teze rast, tamam. Na qerebalxiyat ji birayê min dengê te ew kir, qut kir. Ne, Ok. tamam. Pir baş, tamam. On a beaucoup d'amis me got, berê xwe bidinê, em ana binivîsînin. On a beaucoup d'amis, yanî gelek hevalên me hene. Hevalên me hene. Em behsa xwe, em me dikin, behsa me dikin. Me hene. Herkes biya binivîsîne ser deftera xwe. On a beaucoup d'amis. Ev deng ji ku derê tê? Dîsa ev deng ji baran dihat. Min dengê baran dîsa birî. Herkes nivîsî on a beaucoup d'amis. Na. Min nivîsî. Tamam. Bira hevalên din jî binivîsînin. On a beaucoup d'amis. Baran ji kerema xwe bira qerebalxî neyê. Min dîsa dengê te birî, min dîsa vekir. Gerekî neyê ya, daha deng. Ana nayê, ana nayê, ana baş e. Ana Tamam. baş e. Tamam, deqekî bi sesî de cûr. Dîsa çûyî, em ê dîsa dengê te bibirin. Dîsa Anha gerek tişt deng tune, bêdengî be. Şikeş xwe dere. Merci Dieu. Ok. Cemaat. Em ê bêjin, em ê vî pirsê xwe bipirsin. Em ê bêjin, em ê bêj, em pirs nepirsin. Em bêjin gelek perê me hene. Gelek perê me hene. Em ê çawa bêjin? On a beaucoup d'argent. On a beaucoup d'argent. Beaucoup d'argent. Beaucoup d'argent. Beaucoup d'argent. Beaucoup d'argent. Gelek perê me hene. Eva Kemal e bawer kim. Dengê berê. Na, dîsa baran e, dîsa dengê baran e. Okey. Cemaat herkes nivîsî on a beaucoup d'argent. On a beaucoup d'argent. Aynen. Yani okey. Çênabe ez ê bana bidim sekinandinê. Okey. Cemaat Emrah bêje gelek hevalên me hene. Gelek hevalên me hene. On a beaucoup d'amis. Ez ê bêje gelek Baran xêra miriyê xwe yanî bisekine bira qerebalixî neyên paşê veke. Ama teze şu derî jî girt da gelekî pirsgirêk tune be. Tamam. Okey. Dîsa deng tê. Dîsa deng tê ji wê derê. Viran ciyê ez lê me nîne yanî esa ez nîne. Okey. Okey. Kesî bêje gelek dengê ji ku derê tê ya? Tamam. Em ji aliyê ew ê dihat bawerkim. Ji aliyê Kemal dihat. Tamam. Dengê telefona min lê xist. Aliyê malbatek tê, aliyê malbatê. Okey. Em ê ana bêjin, em ê çawa bêjin gelek problemên me hene. Mesela yekê radibe ser navê cemaetê ya dibêje gelek problemê me hene, gelek kêşeyên me, muşkileyên me hene. Em ê çawa bêjin fesî? On a beaucoup problème. Fesî tiştê ku Xalê Ramazan got hema bêje rast bû lê tiştekî piçûk kêm bû. Tu dikarî temam kî. On a beaucoup de problèmes. Gökhan dikarî Fesî sererast kî. Fesî dîsa eynî xetayê kir. On a beaucoup problème. On a beaucoup problème. On a beaucoup de problèmes. De problème. De problème. Fesî dîqat ke. Tu dibêjî on e. Ewa a ye. Öyle. Tabii. On a. On a. On a. Okey. Kes kî dizane bêje wext? Wext. Kes zane wext. Tam. Dekan. Tam. Na. Ne ew wext. Wexta ew ê. Tam. Bireke bêje tam. Zaman. Zaman yani zaman. Aynen. Zaman. Pir xweş bû fesî. Em bêjin zaman wext. Zaman meriv dibêje tam. Bireke bêje tam. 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 Okey. Mesela ku min got on a beaucoup de temps yani zamanê me pir e. Wexta me gelek e. Gelek wextê me heye. J'ai beaucoup de temps. J'ai beaucoup de temps. Yani çi fesî? Gelek wextê me heye. Okey. Eyarê bike çar o zaman. Okey. Ez ana viya binivîsim ji we re. Tam zaman wext ev deng ji tamam ji Kemal tê min dîsa birrî. Kemal ne hazir e hê. Tew bise em Kemal çi bikin em? Renomê, supprimer. Okey. Ez ana viya binivîsim ji we re cemaet. Min nivîsî tam herkes dibîne tam zaman wext xwendina wî jî tam. Evet. Xwendina jî nav parantezê de min nivîsî. Tam. Okey. J'ai beaucoup de temps. Tamam, j'ai beaucoup de temps yani gelkî wextê min, zamanê min heye. Gelekî wextê min heye. Okey. Mamosta, tam. Tam. Çimkî me ye, me dibîte ne. Aha, pirsekî pir xweş e Fesî. Pirsekî pir xweş dikî. Me ye lê dengê me yê dernaxî. Dengê me yê dernaxî. Tam. Dîsa nav pozê xwe de derxî. Tam. Yani me nîne. Tam me nîne. Tam. Baş e. Herkes nivîsî viya? Oui. On a beaucoup de problèmes. Mesela bêjin on a beaucoup de problèmes. Gelek problemê me hene. Gelek problemê me hene. Aha, ev baş tamam e. Ez nivîsim. Bira binivîsin. Xew bira binivîsin. Ev deng ji Gökhan dihat bawer kim, min Gökhan da sekinandinê. Na. Hê jî deng tê. Gökhan, Gökhan li wê derê qerebalixî çênabe? Na dengê min nîne. Tamam. Kemal tu li wir î Kemal? Erê erê ez vira me. Min dengê te birrî çimkî zev qerebalixî tê ji mala te de Kemal. Bo problem tune. Tamir ne deng. Ez guh didime we. Tamam. Cemaat. Valla daha sen lütfen saftı ki karşıma bira bikel. Ana. Em zanin bêjin J. Tu a, il a, elle a, on a. Heta vira em hatin. Ne wisa? Hadi. Ana em ê derbasê vûyê bin. Vû. Vû biçekî zehmet e. Binê. Tu a eynî ye. Il a, elle a eynî ye. On a her tim a tê. Lê vûyê de wê tiştekî din were. Em ê vûyê binivîsinin, em ê bêjin çend hev hevalên we hene. Çend hev hevalên we hene. Mesela komekî ber me, em ji wan dibêjin em bêjin çend hev hevalên we hene. Em ê bêjin bira pêşî em xwe hîn kin, em bêjin vous avez. Bira ke bêjin vous avez? Vous avez. Vous avez. Vous avez. Vous avez. Vous avez combien d'amis? Vous avez combien d'amis? Non. Combien d'amis? Combien d'amis? Voilà. Vous avez combien d'amis? Vous avez combien d'amis? Voilà. Vous avez combien d'amis? Xwendina wî jî ez ana binivîsînim. Vous avez combien d'amis? Okay, min hem Fransiya wî hem jî xwendina wî min nivîsî. Vous avez combien d'amis? Piştî wî amiyê seyek heye me wî ji bîr kir ne hewqa muhîm e jî. Yanî çend hevalên we hene? Hediya binivîsîn ser deftera xwe. Çend hev hevalên we hene? Vous avez combien d'amis? Hevalê yekî bi telefonê qise dike. Û dengê we pir tê. Herkes nivîsî viya? Erê. Tamam herkes nivîsî. Baş. Ana bira Emrah ji min re bêje Emrah jin û mêrek ber te ye jin û mêrek ber te ye tu hez dikî ji wana bipirsî ka bê çend hev zarokên wana hene loma tu ji wana re bêjî çend hev zarokên we hene. Vous avez combien d'enfants? Süper. Vous avez combien d'enfants? Em ana viya binivîsin. Vous avez combien d'enfants? Vous avez combien d'enfants? Ev ya Fransiya ye. Vous avez avez. Combien? Combien d'enfants? Eva xwendina wî ye, eva jî tercüma wî. Çend hev zarokên we hene? Fesî ku hûn bêjin, hûn ê bêjin we çend zarok hene, ne wisa? Hûn ê wisa bêjin. We çend zarok? We çend zarok hene? An jî dibêjin hewe. Hewe çend zarok hene? Rast. Xalê Ramazan dengê me tê te? Bien. Erê. Bien. De. Ana cemaet eger were bîra we me digo gava ku em yekî nas nekin yekî em bêjin memûr be yan jî yekî ji me mestir be yekî ku em nas nekin em jê re nabêjin tu em jê re dibêjin çi? Vous. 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 Ne wisa. Ya eger em pirsyar bikin, em ji yekî bipirsin, yekî ku em nas nakin, şexsek tenê be jî, em ê dîsa jê re bêjin vous, em ê îca bi ew ê çêkin, em ê bêjin vous avez. Mesela ez, em bêjin ez xalê Ramazan nas nakim, ez ji bona şexsê xalê Ramazan ez bêjim vous avez combien d'enfants? Wê çaxê maneya ewa min cümleya min çi dibe zanî? Çend zarokê te hene. Dibe çend zarokê te hene. Lê ji ber ku ez wî nas nakim, ez dibêjim sizli bizli dibe yanî ha wisa dibe. Kaç çocuğunuz var yani wisa bifikirin. Yani kubar ez ji ber ku nas nakim ez bi kubarî dipirsim. Dibêjim vous avez combien d'enfants? Lê ji bona şexsekî dipirsim. Çend zarokê te hene? Baş e? Oui. Baş. Mamosta ez karim tiştekî Bêje, kerem ke. Em dikarin bêjin vous avez bien compris ya jî vous avez bien compris. Vous avez bien compris tê mene we baş fehm kir? Oui. Erê, dikarî bêjî. Tamam. Vous avez combien d'enfants yani tu dibê zarokê we hene şexsî pirs nakî na ê we hene. İşte min jî tam behsa wî dikir Xalê Remezan. Ha işte telegram dîsî bû. Normal tê maneya ew ê çend zarokên we hene. Rast e. Toplî tu pirsî, tu ser toplimê pirsî. Rast e, rast e, xebera te. Ser toplimê pirs dikim. Lê eger insanekî ku ez nas nekim yekî xerîb hebe ez ji wî re jî eynî kelîmê dibêjim. Lê wê çaxê mana min ev e, tê mana çend zarokên te hene. Lê ji ber ku ez wî nas nakim ez nabêjim te, ez dibêjim we. Evet. Çend zarokên we hene? Xalê Remezan bi Tirkî dibêjin ya kaç çocuğunuz var insanekî nas nekî jê re wisa dibêjî ya. Eynî ew mantiq. Mamosta eva dersa em niha dibînin ya çendan e? 46. Nenivîsînin reqama dersan nenivîsînin çimkî ez ê heyarekî bidim heta sibê. Ez ji we re bêjim. Ez ê ji xwe kaxiza çêkim ana gorî ez ji we re bêjim. Ana yanî cümle min a dudiya vous avez combien d'enfants tê mana çend zarokên te hene. Çend zarokên te hene lê yekî ku tu nas nakî. Yekî ku tu nas nakî. Binivîsinin viya jî. Em piçekî li Kemal guhdarî kin ka Kemal çi dike li malê. Na ez guh didim ew ez hebekî zanê tu ez guh didim ew. Kemal tu ji yekî ku tu nas nakî bêje re çawa bijî tu çend salî yî? Kemal. Vous, ah, dibîzin? Alo. Herê dengê te tê me bêje. Vous, comment, Tamam bira Mustafa ji me re bêje. Mustafa em ê çawa bêjin tu çend salî yekî ku em nas nakin. Yekî ku em nas nakin. Belê. Deq borîn mamoste. Bu akel bu Em ê bêjin vous avez quel âge? Vous avez Quel âge? Vous avez quel âge? Aynen em ê bi vouyê bêjin. Em ê nebêjin ta. Te quel âge? Ev vous avez quel âge? Aynen em ê bêjin vous avez quel âge? Yani bi awayekî kubar em dibêjin em ê bêjin hûn çend salî ne? Lê em ji bona şexsekî dipirsin. Kabine me girt. Ez ê ana viya jî binivîsînim. Vous avez quel âge? Vous avez quel âge? Tu çend salî? Kesê ku em nas nakin. Okay. Cemaat eva wisa tevê hev nîne yani ha. Cemaat. Na zelal e mamoste. Yani vous avez quel âge? Dibe mîna ku tu ji yekî re a kubar bêjî bêje hûn çend salî ne. Ji ber ku mêrikê nas nakî jê re wisa dibêjî. Yan jî jinikê nas nakî jê re hûn çend salî nabêje tu çend salî. Yani kubar dikî. Yani enî wisa dibêjî tê gotin. Ana dengê min tê herkesî? Belê. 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 Okay. Ana ez bêjim ev qas bes e. Ev qas bes e. Tê devoir nede mamoste. Em ê devoira ez hez dikim ser tiştekî din biseknim, kelimekê hev divê em wî bixebitin. Ez ê devoirê bavêjime ser komê. Tamam. Çê dibe. Ana baş goyê xwe bidine min. Me got jê enemî, jê beaucoup d'amis, jê dix amis, j'ai beaucoup d'argent, tu as combien d'amis, tu as combien d'argent, tu as combien d'avocats, tu as t'as combien d'interprètes, t'as combien de copines. Il a beaucoup d'argent, il a trois maisons. Elle a cinq amis. Elle a beaucoup d'argent, beaucoup d'argent. Elle, Christine a trois amis. Christelle a beaucoup d'argent. Khaled Ramazan a quatre enfants. Mustafa a trois amis. Emrah a deux maisons. Fassih a deux travails. Ok, un bon hiboul. On a beaucoup de problèmes. On a trois, on n'a pas d'amis. Ah, ça, je vais avoir les maintenant. On a beaucoup d'argent. On a beaucoup de livres. On a beaucoup de livres. On a beaucoup de temps. On a beaucoup de temps. Yani on a beaucoup de temps, Baran. On a beaucoup de temps. De temps. Zamanê me pir e. Zamanê me pir e. Süper. Aynen. Déjà, em derbasî viyê bû. Me got, vous avez quel âge? Vous avez combien d'enfants? Vous avez combien de livres? Vous avez combien d'amis? Ok? Em derbasî viyê bû. Em ana livra bisekinin. Em disekinin ji bona ku em tiştekî nû hîn bibin. Ew jî çi ye? Kelîmekî ye. Ez ana dibêjim du hevalên min hene, ez dibêjim j'ai deux amis. Lê ku ez bêjim berê 10 hevalên min hebû lê niha du hevalên min hene. Berê gotinê. Ji bona ku ez bêjim berê 10 hevalên min hebû, ez ê îdî nikaribim bêjim j'ai. Ew wî êyê ez ê biguherim bikim avais. Bira ke bêje avais? Avais. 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 Binê kelimekî tenê ye. Gava ku hûn viya hîn bûn ji bona hemûya avais ye. Mesela binêrin. Avant j'avais 10 amis, j'avais 10 amis, mais maintenant j'ai deux amis. Berê 10 hevalên min hebû, lê niha du hevalên min hene. Ez derbasî tu yê dibim. Pir rehet e cimat. Ez pir piçekî zû diçim lê pir rehet e. Dibêje çi? Avant tu avais beaucoup d'argent. Avant tu avais beaucoup d'argent. Mais maintenant tu as un peu d'argent. Berê perê te gelek bû lê niha perê te piçekî. Avais. Em derbasî il ê bin elle ê bin. Dibêje avant il avait beaucoup d'amis. Mais maintenant il a un ami. Min çi got Mustafa? Te bi il ê got ne mamoste? Erê min bi il ê got. Berê hevalê wê gelek bûn lê anha hevalê wê yek tenê. Aynen wisa saeta te xweş. İca ji bona on ê jî eyn ye. Ez ê bêjim mesela berê Hevalê me hevalê me gelek bûn lê niha hevalê me hindik in. Ez ê bêjim avant on avait beaucoup d'argent mais maintenant on a peu d'amis. Tamam, min got argent ne wisa min got pere. Argent te got argent wê. Ha, tamam. Avant on avait beaucoup d'argent mais maintenant on a un peu d'argent. Berê perê me gelek bû lê niha perê me piçek. Ha piçek. Okay. Ez ê tenê viya wek kelime binivîsînim û ez ana va cümle ji bona her yekê ez ê yek çêkim lê em ê ser viya hê bisekinin. Tamam, yani rehet e hûn ê bibînin. Hadi ana binivîsînin 5 deqe şuna dersa me xilas dibe. Zû bike piçekî. Avant j'avais beaucoup d'amis mais maintenant j'ai juste deux amis. Juste معناه tenê, okay? Berê ez ana binivîsim ji we min kelimekî lê zêde kir. Berê hevalên min berê gelek hevalên min hebûn lê niha tenê du hevalên min hene. Ev ya ji min re binivîsînin cemaet ser deftera xwe. Deux amis. Amis. Mais maintenant. Mamosta em dîsa dibêjin d'amis wernine? Dîsa d'amis ye, aynı ye. Na, aynen beaucoup d'amis, j'avais beaucoup d'amis. Et maintenant, ez ê ana bêjim çi zanî, ez ê bêjim berê perê te gelek bû lê niha tu feqîrî. Ez ê çawa bêjim lê niha tu feqîrî? Mais maintenant tu es pauvre. Voilà, maintenant tu es pauvre. Belê, ez ê cümla dudiya biguherînim. Tu es pauvre. Berê xwe bidine avant berê gelek perê te hebûn. Gelek perê te hebû lê niha tu feqîrî. Binê me çi kir? Me kombînezon kir. Me ave, me îca me et xanî, me cümlekî din çêkir. Tu feqîrî, tu yê pauvre. Me nego perê te ne gelek e. Avant, tu avais beaucoup d'argent, mais maintenant, tu es pauvre. Bira mesaja min bira yekî bira Mistefa bixwîne ya vê dawiyê ku min nivîsî. Avant, il avait beaucoup de problèmes, mais maintenant, il n'a pas de problème. Me çi gotiye? Berê ewa problemê wê hebû, ew problemê wî hebû, lê ana problemê wî tune ye. Aynen. Tenê me got berê gelekî problemê wî hebû. Berê gelekî problemê wî hebû, lê anha problemê wî tune ye. Aynen wisa. Problemê te hebû. Na ne te xar Ramazan ê wî me gotiye Ê wî. îl. Negotî tu, gotî îl. Berê gelek problemê te hebû. Lê Ne niha te xar Ramazan ê wî me gotiye îl. Civat me nivîsî binêr, tercüma wî jî min nivîsî, ew jî binivîsînin. Û eger heta niha tiştê ku we fehm nekiribe pirsê we hebe kerem kir. Na, min baş fehm kir. Min fehm kir mamosta. Fesî? Mamosta tamam e. Xalê Ramazan em neverim ji te bipirsim. No. Okey Mustafa, Tamam mamoste. Baran. Pir baş e mamoste tamam e. Okey. Êda saeta we xweş cimet. Hemen hemen nenîsî hemen negirim bê biqedîn ji kerema. Wext heye, hê deqekî me heye. Tamam. Ez bo ez mecbûrî yanî tê girtinê ha ne ku ez digirim. Ne. Tamam. Ya dengê Kemal jî bibizin ka bê Kemal çi dike, bi ser dengê wî bê. Aha. Kemal. Oh. Kemal dengê me tê te? Erê ez dengê we rind dibizim û dengê min nabize. Me dengê te birrî bû. Mewra qîşeqîş xistibû min got aha bêje berê jineke me hebû nava çar jine min heye. Berê jineke min tune bû dengê sê hew heye. Ew jî denge min nebîst. Eyvallah. Tê aha bijî tê bijî avant j'avais pas de femme maintenant j'ai beaucoup.